Bi navê Xwedayê mezinî dilovan, dost û hevalên bi rûmet, xwişk û birayên hêja silavê Xwedê li we, hûn bi xêr û xweşî hatin xelekekî nû, di van xelekê ku em behsa malbat û jiyana nabeyna jin û mêr dikin. Berî niha me behsa zewaca di riya evînê de kir. Ew evîn jî me da diyarkirin ku çawa ulemaê me teqsîm dikin, evîndarîk heye evîndariya hest e û evîndarîk heye evîndarîka silûkî yan jî ya praktîk. Meqsed jî jê ew bû yanî ew evîndariya ku di nav gelek gênca de munteşir e ku bi navê xwe evîndariya ku mirov bikeve heramiyê de ne ew evîndariya hest. Û dê ji ber ku em behsa malbata dikin û çawa malbat bi rengekî xweş derbas bê, pêwîst bû ku em li ser vê meselê jî bisekinin. Rastî axiftina min li ser vê babetê mihiştibû heta wextê ku em behsa wan tiştên ku jin û mêr xwe jê dûr bikin yan gerek bikin, Li min meyze kir nabê ku em behsa evîndariya silûkî bikin, praktîkê bikin û em behsa vê babetê jî nakin. Ji ber vê yekê pêwîst bû ku ez îro behsa fahîşetê bikim. Behsa wî gunhê heram bikim, zinayê yan jî ew evîndariya silûkî. Nexasim jî eger bê bîra we jî me behs kir di xelekê de ya ku çû ku gelek malbat Ew ê ku hatine avakirin li ser evîndarîkî silûkî yanî hê berî zewacê elaqetekî heram nabeyna wa de çêbû, li gorî gelek serjimêra ew zewaca hana feşîlî netîca tirsa yek ji jin û mêra in û ew elaqet careke dî vegerê bi hînke dî re ji ber ku tecrûbekî sabiq heye. Yan jî îro ku hûn derdora xwe mêze bikin di civaka me de hûn ê bibînin ku gelek malbat, malbat nexweş bûn, belkî seadet di mala wa de hebû, malbata wa bû kerrafî û ceheneme, netîce xiyanetek ku em navê lê dikin, çi ji rexê zilam bê ya çi ji rexê jinê bê. Ji ber wê yekê jî pêwîst bû ku em behsa vî gunehî bikin û em bêdine diyarkirin ku muqabilî wêne îffet, tahareta nefs, paqijî tiştekî gelekî girîng e. Li gelek gênc jî bersiva me din dibe hûn behsa çi dikin? Yanî demekî de ne hûn de'wa paqijiya nefs li me dikin, hûn behsa tahareta nefs li me dikin gelî şêxê min î delal û tu beh dawê li me dikê ku em weke Hezretê Yûsif bin. Ew Yûsif pêxember bû, Xwedê Teala ew parast bû, Xwedê Teala ew himand bû. Ma feqîr û belengazekî yekî weke me Di esrekî, di van esrê enternêta vekirî de, di van cilên ku jinê ku cilan xwe dikin wek ku carê Adil Îmam digot ku labse min xêr hudûm, di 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 van sikakê ku em tê re derbas dibin ku heramî miqabilî me ye. Yanî şêxê min qisûrê efû ke ev tiştekî îro gelekî zehmet e. Yan jî genc nedî wê ên wê bêjin Yaw şêx bela xwe ji rehê me veke. Hema hûn ê çin û ên wê behsa heram, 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 heram bikin. Yaw ma qey me ev şehwet xistiye nefsa xwe de? Xwedê Teala xistiye di min de rûkubandiye. Ez jî wextê ku ez çav vî sûretî dikim yan çav xweşikekê dikim û cih de şehweta min îsaret dibe. Yan jî gelek ji wan jî jêhatîne çend helbestê şi'rê bi erebî jî hafiz kirine yê bê seydayê min. Qusûrê efû ke, şair gotiye, Rebbî xeleqtel cemale we qûlte teqû fekeyfe nerel cemale we la ne'şeqû. Çawa Xwedê Teala xweşkayî çêkiriye, Innellaha cemîlun yuhibbul cemal. Û em çav vê cemala ha dikin û ma çav ma em ma em cemad in, ma em kevir in. Birayên hêja, xwişka mî delal, hûn tev jî dizanin ku şehweta cinsî û nexasim ji gênca re, Ji her kesî re bes bi taybet ji gênca re muşkilekî mezin e û muşkilekî giring e. Û ji ber wê yekê jî em ji xelkê re dibêjin gerek îffet hebe. Îffet ew mustelehê şer'î ye ê ku di vir de tê bikaranîn. Wextê ku em ji yekî re bêjin filan kes efîf e, mena wê ne otomatîkî ye gerek were hişê te mena wê ne ev însan kontrola wî heye. Ev însanê hene efîf e yanî cih de karê dabt a şehewatê xwe bikê. Ji ber vê yekê em dixwazin ji we re bêjin gelî gênca, gelî xwişka, gelî jina, gelî mêra rast a. Xwedê Teala ew şehwet di me de çêkiriye û ew şehwet. Xwedê Teala ne dijî wê ye, lê dijî wê ye wextê ku tu di riya ne rast de bimeşênê. Heta ku ew şehwet di riya xwe yî paqij de bê, tu Xudan xêr î. Lê wextê ku tu îltîzam nekê bi qanûna Xwedê Teala, tê xwe dûrî rehmeta Xwedê Teala bikê. Wextê ku tu xwe kontrol nekê, ew kontrol di destê te de ye. Tu bi xwe dikarê bikevê wan mewaqi'ê enternetê de, tu bi xwe dikarê keçekê bibînê û tu iktîfa nekê bi meyzekirinê, tu bidê dûv û tu muhawele bikê çawa tu reqema telefona wê bênê yan jî fêsbûka wê bênê yan skaybiya wê bênê û tu pê re bidê û bistê tî tî tu bi xwe wê qerarê didê û tu bi xwe jî dikarê bêjê maşallah ji Xwedê re Xwedê Teala çi cemalekê xweş xuluqandiye û tu meselê ji bîra bikî. Ew jî distê te de ye. Ew jî qerarek bû li cem te. Û qerar bû li cem te jî ew e ku tu karê berdewam bikî heta tu bikî heramiyê jî. Ji ber vê yekê wextê ku em ji xelkê re dibêjin weke Yûsif bin, ne mana wê ne Yûsif pêxember bû Xwedê Teala ew hîmayeta wî kiribû û tiştekî zêdeyî taqet û îmkanê însan in. Ji bîr nekin halê ku Hezretê Yûsif eleyhîsselam jî tê de bû ji halê me gelekî xerabtir bû. Û ji halê her gêncekî ji we ewê ku dibêjê wed'ê min muqarane nabê bi kesî re, wed'ê Hezretê Yûsif ji ê we hemû kesa xerabtir bû. Hezretê Yûsif însanekî gênc bû, xort bû, di izza xortaniya xwe de bû, Xwedê Teala şehwet xistibû wî de çawa ku xistiye we hemika de û me hemika de û muhtacê ku wê şehweta xwe jê serf bike û mesref jê re nîne, azib e. Keçê lê geraye ne wî çûwe cem keçê. Jin jî xweşik e ji ber ku ev jina ezîz e, melikê Misrê ye û melikê Misrê jî mutleqa jina wî ne û wê herê yeke bi zewac bike li gel yeke gelekî ciwan. Tirs jî ji uqûbetê jî nîne ji ber ku jina melikê Misrê ye û jina melikê Misrê û wê xwestiye. Hezretê Yûsif Her tişt jê re hatiye hazirkirin, li welatekî xerîb e, şermnak e ji fedîhetê, ji ber ku heta ku yek ji me li civaka xwe ye, dibê ku şerm bike ji dosta, ji hevala, ji malbatê, ji civakê, ji cîrana, ji dikançiyê malê. Lê mirov ku xerîb bû, ê xerîb daîmen ew mesela şermiyê li ser wî nadirabê. Hezretê Yûsif jî xerîb e, tirsa ji fedahetê jî ewna nîne. Zêdeyî wêna jî Hezretê Yûsif xadim e, xulam e û jina ezîz seyîda wî ye û tirs heye ku biya wêna neke ku uqûbetê bidiyê de û haleta ku îxra tê de ye tiştekî la tesewûr nabe, jina ezîz haziriya xwe kiriye, xwe ciwan kiriye, xwe spehî kiriye ji bo vê kêlîkê. Hezretê Yûsif tevlû wê jî karîbû kontrola xwe bike. Hezretê Yûsif tevlû ewqa esbabê fahîşetê jê re hazir bûn, terka şehweta xwe kir ji bo xatirê razîbûna Xwedê Teala. Meyze bikin, Hezretê Yûsif ew waqi'ê ku min ji we re şirove kir, terka wê şehwetê kir û razî bû bi hepsê, razî bû bi zindanê. Ew zindana ku nizanê ka wê çend sala tê de mênê, ka gelo wê jê derkevê ya jê dernakevê, terka wê şehweta xwe kir, terka wê lizzeta xwe kir, terka wê xweşiya ku jê re hazir bûwe, amade bûwe, ji bo xatirê razîkirina Xwedê Teala û kete hepsê de. Ayeta Qur'ana Pîroz jî evna daye diyarkirin. Demê ku ser zimanê Hezretê Yûsif gotiye, Rabbî sicnu ehebbu îleyye mimma yed'ûnenî îleyh, Ey Xweda, zindan, hebs, bi min şêrîntir e bi wê daxwaza heramiyê ya ku dibakirine min. Ji ber vê yekî gelî bira, gelî xwişka, Xwedê Teala ew şehwet rast e di me de xuliqandiye, di me de rûkubandiye. Lê muqabilî wêna ji me xwestiye ku em wêna serf bikin di helalî de. Û eger bê bîra we di xeleka yekem de wextê ku me behsa giringiya zewacê kir, me hedîtha Pêxember eleyhî selatû weselam ji we re anî ziman ew hedîtha sehîh ku Îmamê Buxarî û Muslîm rîwayet kirine demê ku Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje gelî genca zewac bikin ew kesê ku îmkanî wî heye quduratî wî heye bere zewac bikê ya me'şere şebab men îsteta'a minkumul ba'ete felyetezewec gelî genca ew kesê ku îmkanî wî heye bere zewac bikê ji ber ku ewna wî wî biparêzê. Û ew kesê ku îmkanî wîna nîne, fe'eleyhî bis-sewm fe'innehu lehu wica, ew kesê ku îmkanî wî nîne, qudretê wî nîne, Bere rojî bigire ji ber ku rojîgirtin, birçîbûn wê alîkar bê pêre ku şehweta wîna, hiddeta wêna bişkênê. Di eynê weqt de Pêxember eleyhî selatû weselam da diyarkirin inu gelî musulmana, gelî însana wextê ku tu wê şehweta ku Xwedê Teala daye te, tu di rêka helal de serf bikê wê xêrekî gelekî mezin ji te re ê. Demê ku Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye, We fî bid'i ehedikum sedeqa, yanî Jin û mêr wextê ku herine cem hevdu û jin û mêr in bi helaltî şehweta xwe xilas dikin, bi şehweta xwe înha dikin, Pêxember eleyhî selatû weselam dê Xudan xêr in. Sehabiyê Pêxember eleyhî selatû weselam mane ecêmayî, Ya Resûlê Xwedê, çawa jin û mêr wê herin kêfxweşiya xwe bikin, şehweta xwe bikin û ser hala de Xudan xêr in? Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye, Ma hûn nabînin, eger herin wê şehweta xwe bi rengî heram bikin, ma guneh wê ji wan re bê wê ya nebê? Wilo jî wextê ku herin şehweta xwe bi helalî xilas bikin, derbas bikin, wê Xudan xêr bin. Gelî dosta, gelî hevala, gelî genca, gelî xorta, gelî keça, rast e, şehweta cinsî emra Xwedê Teala di me de çandiye. Lê demê ku win di rêka heram de wêna serf bikin em dûrî emrê Xwedê Teala dikevin. Ji ber vê yekê jî Xwedê Teala men'a me kiriye, gotiye xwe dûrî fahîşetê bikin, xwe dûrî zinayê bikin. Na na, jê zêdetir emrê Xwedê Teala jî ji me re ew e ku em xwe dûrî her tiştî bikin ku me nêzîkî wê heramiyê bike. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Wela teqrebu'z-zina innehu kane fahişeten we sa'a sebîla. Ji ber vê yekê jî Xwedê Teala emrê me kiriye ji bo xatirê parastina me, ji bo xatirê ku ew şehweta hana gelekî bi me nelîzê, emrê Xwedê Teala ew bû, Qul lilmu'minîne yeğuddu min ebsarihim. Bere çavê xwe bigirin ji heramiyê. Yek ji min re nebêje şêx, wela şêx me tesewur dikir got modern î. Me digot qey şêxê me pêşketiye. Şêxê me hatiye dibêje me gulzilka li xwe kin, çavê xwe bigirin û bimeşin ez bo min li dîwara bikevin. Na pismam. Ez nabêjme we li dinyayê meyze nekin. Ez nabêjme we li ê miqabilî xwe meyze nekin. Ez nabêjme we nezera nabeyna zilam û pîreka de heram e. Lê ew nezera ku Xwedê Teala emrê me kiriye ku ew heram e, ewa ku di dil de nêtek çêdibê. Ewa ku di dil de nêta xirabiyê çêdibê ew na heram e û ji her kesî goştere got helal e bizanibe xayintiyê li te dikê. Ji xwe musîbeta herî mezin, sual bikin, bikevne nav malbata de, bikevne nav civaka me de, ji xwe musîbeta herî mezin demê ku ew nezreta bi nêta xirab dest pê dikê. Meyze bikin îro gelek malbat malê wa kêfxweş bûn, malê wa xweş bûn, malê wa normal bûn, malê wa xirab bûn çûne weyranê, netîce dostekî, hevalekî li mala wî bû, digo ev dostê min e, kî xirabiyê bi min bixwazê, ev dostê min e xirabiyê bi min naxwazê. Rojek hat êgo xirabî pê kir ji xwe hevalî wî bû, ji xwe dostê wî bû. Ji ber vê yekê di hedîsekî dî de Demê ku sehabiya hatiye suala birayê mêr sual kirine ya Resûlê Xwedê heqê jînê heye ku îstiqbala birayê mêrê xwe bike. Civaka me yê bêjî wa şêxê min birayê mêr weke birayê min e. Pismam meyze bike li civaka xwe malbatê xelkê heme xirab bûne netîca wan têkiliyên bêhidûd. Pêxember eleyhî selatu weselam gotiye Elhemû mewt Ji xwe ew mal xirakirina, ew malbat ji xwe wêran dibe. Ji ber ku ê xerîb wextê ku tê mala xelkê, cîran, dost, heval hemî ji wan re cihê şubhetê ye. Lê ê ê ê ê nîzîk ne cihê şekê ye, ne cihê şubhetê ye, qabîliya xirabiyê di wir de kambaxtir e. Ji ber vê yekê dost û hevalên hêja exlebê wan malbatê ku li derdora we xirab bûne, netîca wan têkilî û elaqatê bêsînor. Meyze bikin ji Pêxember eleyhi selatû weselam wextê ku hedîsekî mubarek rîwayet dike ji ecaîbê Benî Îsraîl. Pêxember eleyhi selatû weselam dibêje ji ummetên berî me Benî Îsraîl dibê zilamek hebû navê xwe Kifl. Navê xwe El Kifl, Kifl navê zilamekî ye. Pêxember eleyhi selatû weselam dibêje Kifl zilamek bû hemû guneh kirine, gunehek nemaye ille ku we kiriye. Dibê jinek hatiye cem wîna 70, 60 dînar daye wê keçê ji bo xatirê fahîşetê pê bikê, xirabiyê pê bikê. Dibê jinik jî ji muhtaciya xwe razî bûwe. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Dibê heta ku rûnişt pêre wek ku zilam bi jina xwe re dirûnê. Kînayet e, Pêxember eleyhî selatû weselam dixwazê bi rengekî, lafzekî ciwan bide diyarkirin ku nîzîkî destpêka heramiyê bûwe, dibêjin geriyaye û leriziye. Dibê kifil jê re gotiye çima tu digirî ma min bi zorê bi te kiriye? Dibê na, lê ev kar ti carî min nekiriye. Lê hacetê hiştiye ku ez xwe teslîmî te bikim. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Kifir rabûwe, terka wê heramiyê kiriye, terka şehweta xwe kiriye ji bo xatirê Xwedê Teala û soz daye, gotiye ji vir û pê de ez nema mesiyeta Xwedê Teala dikim. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Di wê şevê de jî wefat kiriye. Xelk rabûwe, meyze kirine ku li ser dergehê mala wî ne hatiye nîvsandin, Xwedê, gunhê, kifil heme efû kirine. Ji ber ku terka şehweta xwe bi rengê heram kir ji bo xatirê Xwedê Teala. Gelî genc e, wela hûn zan dikin ku şehwet te tenê re heye, bi xelkê re nîne. Tu zan dikê ku Xwedê Teala şehwet daye te, bi filankes re nîne, bi Zeyd min Nas re nîne, tu tenê ketiye muşkilê de. Ev dinya heme Xwedê Teala şehwet daye wan e. Lê wextê ku tu însanek bî, îffet te re hebî, kontrola te hebî, Kontrol, ewa ku ez karim ji te re bêjim zilamtiya te hebe. Ma zilamtî ne bi simbêl û reha ye, ne bi tûla te ye, bi dirêjbûna te ye û bi firebûna laşê te ye. Zilamtiya te hebe, tu xwedanê biryarê bê, tu xwedanê qerarê bê, heramiyê tu nîzîkî nebê, tu xwedanê xêrekî gelekî mezin î. Tu dixwazî xêra xwe nas bikî, guhdar ke li mîzgîniya Pêxember eleyhî selatû weselam. Pêxember eleyhî selatû weselam di hedîsa xwe yê mubarek de dibêje çawa Îmamê Buxarî û Muslim rîwayet dikin ji Ebû Hureyre dê Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye, Heft kes yan jî heft grûp, heft beş ji xelkê dibê roja qiyametê dikevine bin sîbera seha erşê Xwedê Teala de. Roja qiyametê hitav nêzîkî xelkê dibe xelk di xwêhdana xwe de xerq dibin difetisin hinek ji wan e. Dibe heft sinif ji însana hene dikevine bin siha erşê Xwedê Teala de di wê rojê de sih ebeden nîne. Ji wan kesa ewê ku dikevine bin sîbera erşê Xwedê Teala de Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Ve reculun de'ethu imra'etun zatu mensibin ve cemal feqale innî exafullah. Dibê zilameke, gênceke, xortekî weke te, aa wekî te û weke te eyn, ew ê gotin min guhdar dikê, wekî te, keçek bakiriyê de û ew keç jî xudanê sultanek bû, xudanê qewetekê bû û spehî bû û xweşik bû û te bi ya wêna nekir, te got ji bo xatirê Xwedê Teala. Te weke wêne nekir ji tirsa Xwedê Teala, mizgîniya te. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Bizanibe roja qiyametê cihê te ey xort. Ew ê got te men'a xwe ji wê şehwetê kir ji bo xatirê Xwedê Teala, cihê te di bin sihê erşê Xwedê Teala de ye. Zêdetir gelî keça, gelî jina guhdar bikin. Hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam, mizgîniya Pêxember eleyhî selatû weselam. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Îzâ salletil mer'etû ferdaha we samet ferdaha we ata'et zewceha we ehsenet ferceha. Dibê ew jina ku limêja xwe eda kir, rojiya xwe jî Kir. Biya zilamê xwe kir. Şeref û namûsa xwe jî parast. Dê Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Roja qiyametê jê re tê gotin, Kerem ke, derbasî beheştê bibe ji kûjan deriyê ku tu dixwazî. Guhdar bike gelî genca, gelî keça, guhdar bikin, mizgînîkî dî, Pêxember eleyhî selatû weselam sozê ji we re didê demê ku hûn sozekê Pêxember re eleyhî selatû weselam didin. Pêxember soza cinetê didê. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Ew kesê ku ew tiştê nabeyna lêvê xwe de ji min re biparêzê û ewê ku di nav lingê xwe de biparêzê. Meqsed jê zimanê te, tu behsa xelkê nekê, tu seba xelkê nekê, tu tohmê bi xelkê ve nekê, tu xîbetê nekê, tu nemîmetê nekê, tu fitnê nekê, tu derewa nekê, tu hifza zimanê xwe bikê ji xirabiyê û ewê nabeyna lingê te, ewreta te, tu biparêzê ji heramiyê, Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Ew kesê ku ji min re garantiyê bidê, damanê bidê ku hifza ziman û ewreta xwe bikê, dibê ez garantiyê didimê de, ez damanê didimê de, Cinnet. Ji ber vê yekê ji bo xatirê ku malbatê we. bi rengekî rast bin. Ji bo xatirê ku jiyana we bi rengekî xweş bê, ji bo malbatê we ser esasekî rast bêne avakirin, ew şehweta ku esasen malbat di riya wê de hatiye avakirin, heta ku tu zilamekî yan heta ku tu keçek bê, tu ne xwedanê kontrola xwe bê, wê ew malbata te jî wê ne bi rengekî baş ê avakirin. Heta siba bi minet xweşiyê de.